Çi bihesiyem çunku dayim zanin wezh çendê. Ev e rêwresmên vekirina nivîsîngeha Komela Swêdî Iraqî ne li Kurdistanê ku bo cara yekê ye peywendiyên werzişiyên fermî dirust dibin di navbera Kurdistanê û Swîdê de û parêzgerê Duhokê jî vê pêngavê bi giringî li qelem det. Tiştekî giring e. Babetê marketingê û babetê îtîmad serkirina her werzişekê li ser xwe û peydakirina dahatî û serçavê darayî ev e babetekî gelekî giring e û ji ber hindê jî wek kargêriya parêzgeha Duhokê me piştevanî li vê xolê kiriye. Em hêvîdar în ew kesên beşdar dibin çi afret, çi zelam, çi nêr, çi mê mifayê jê welgire. Bi rêka Baylozxana Swêdî xoleka kargêrî li dor marketingê hatiye vekirin li Duhokê wek destpêk û li ber et ayîndey de karên berfireh bihêne encamdan. Ez dibînim ev komele dê gelek harîkariya me ket ji bo pêşexistina peywendiyan di navbera Swêd û Kurdan de û me planên baş hene bo paşerojê ku em hizra lê guhorîn. Nîneratiya Lijna Olimpî li Duhokê rolekê mezin hebû di danana wê de û êdî werzişvan dê şên bi xwe mifay ji vê komalê wergirin. Û înşallah me emelê heye ku ev komela dê şêt xizmeta carê xelkê parêzgeha Duhokê hemiyê ket bi hemî texoçîna ve. Paşî dê xizmeta werzişkarê Duhokê jî ketin parêzgeha Duhokê. Di wê rêkê de ku girêdana wa bi welatê Swîd ve, girêdana wa bi Ewropa ve, bi girêdana wa bi xîbratê wa ve, em bîne vêrê xîbratê wa bîne vêrê em yê dixwe firekê ne wê dirkê. Di van salên dumahiyê de Kurdan peywendiyên baş yên werzişî digel welatên biyanî dirust kirîne û dumahîka wan jî peywendiyên Swêd û Kurdan e. Vekirina nivîsîngeha Komela Swêdî Iraqî li bajêrê Duhokê ne bi tenê ev bajêre de jî mifadar bît, belku bajêrên diyên Kurdistanê jî Dê şên mifay jî wergirin. Çi ji çûna Kurdan bo Swîd yan jî hatina bi sporên Swêdî bo Kurdistanê. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Duhok.